Ji destpêka krîza Sûriyê û siyaseta girtin û revandin û binçavkirin ji aliyê rejîma Esed ve derheqê welatiyên Sûrî de berdewam e. Tora Sûriya Mafê Mirovan raportek belav kir û têde amarên kesên binçavkirî li Sûriyê daxuya kirin ku bêhtir ji 95,056 kesî ji destpêka krîza Sûriyê a dara 2011 ve û tanha girtîne. Di raporta Tora Sûriya Mafê Mirovan de weke gavekî yekem tablo ji wêneyên 39 kesên ku rola wan dê çalakiyên gelerî de hebûn durist kirine û yên hewildan werin kirin ku wêneyê hemû girtiyan werin durist kirin yên ku ji aliyên cuda cuda ve hatibûn binçavkirin lê bêhtiriya wan serdestê rejîma Esed bûn û ew tablo li gelek pêşengehên cîhanî wê werin pêşkêşkirin da ku hikûmetên wan dewletan jî bi hilgirtina berpirsiyaretiya wan girtiyan re bimînin û doza wan kesan bimîne ber çav. Ew raport bi rengekî hunerî hate belavkirin, ew jî ji ber çîroka eşkenceya kesên hatibûn girtin li bîr bînin û ji 8 salên borî ve Tora Sûrî raport û lêkolîn û belge pêşkêş kirine. Ew jî bi mebesta serkeftinekî derbarê lêkolîna girtiyan de bikin û serbest werin berdan û ew girtî serbest werin berdan. Li gorî ku di raportê de hatiye belgekirin ku rejîma Esed kiryarên hovane di zindanan de bikartîne û eşkenceya hovane wek şewitandin û bikaranîna elektrîkê ku tawanbariya herî metirsîdar e ya ku derheqê girtiyan de dike. Ew jî bi mebesta wergirtina hin agahiyan yan ji ber metirsiyê li bagirtiyên din jî were duristkirin. Lê bêhtiriya wan girtiyan dibin eşkenceyê de jiyana xwe ji dest didin. Tevî ku rejîma Esed bawernameyên jiyan jêdezdanên sextekirî bi hin bihaneyên dûr ji rastiyê wek jiyan jêdezdana bi hin nexweşiyên tenduristî durist dike. Tora Sûrî di raporta xwe de bang lê desteya vekolîna navdewletî ya serbixwe kir ku dest bi vekolîna diyardeya binçavkirinê de bike û amadebûna xwe ji pêşkêşkirina agahiyan li sergirtiyan pêşkêş bike.